Ve sabr ala qulubikum ve ceberallahu musibetakum. Ve ila ervahi cemî'il mu'minîne vel mu'minat ve xasseten ila ervahi haulâ'il merhumînel ma'lumîn. El-Fatiha. Me'lûm ev misîbetê wek deprema evana ji Xweda tên. Evana îqazê îlahî ne. Yanî ji ehlê îmanê re ji mislimanan re mertebê pir mezin in. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji eshabiyê xwe dipirse, dibê win şehîda kê dizanin? Dibên şehîd ew in ku di rêya Xweda de li cephe de di cephê kafira de tên şehîdkirin. Pêxemberê me dibê wê çaxê şehîdê ummeta min hindik in. Şehîd ew in pîreka ku bi hemle wefat bike, ê ku di avê de fetse, ê ku bi agir re here, ê ku xanî bi ser de xera bibin. Elhasil 12 qismê şehîda pêxemberê me dijmêre. Vanê ku însanê ku xanî bi ser wan de xera dibin ew jî şehîd in. Me'lûm şehadet pêxemberê me dibê nabeyna şehîd û pêxembera de yek derecekî heye. Heta Xuda dibe wela teqûlû lîmen yuqtelu fî sebîlillahî emwatun bel ehyaun welakin la teş'urûn. Hûn nebêjin ji wan kesê ku di rêya Xweda de dimirin ew mirî ne. Belkî sax in lakîn hûn nizanin. Wê ji saxiya wan ferqê nakin. Ji ber wî haweyî ev yanî şehadet mertebekî wisa ye ku însan bi emelê xwe nikare bigihîjêkê. Ancak Xweda ji me re bike nesîb. Ji ber wî hawayî gere van meseleyê wa însan pê razî bin. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam di hedîsika dibê, Îza ehebbeallahu ebden yusîb mînhu. Wexta Xweda ji ebdkî xwe hiz bike, misîbeta pê de diçîne. Femen rediye felehu rîda. Kî ku razî bibe misîbetê Xweda, Xweda jî pê razî dibe. Heta Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê hinkî însan hene, Xweda dixwaze di cennetê de meqamê mezin bide wan. Lakîn ji bo hinkî qenciyê wan lakîn bi emelê xwe nagihîjin wan meqama. Xweda hinkî misîbet û belayê bi wan de diçîne ji bo xatirê bi wan misîbeta bi wan belaya digihîjin wan meqamê mezin. Îca ev jî ev şehadet e tebî cey alîkî de jî îqazê îlahî ne jî ez ehlê îmanê re meqam in, mertebe ne, qencî ne lakîn ji ehlê xerabiyê re jî îqazê îlahî ne. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam di axirê zeman de wê hinkî qewm bigirîn ser Beytullahê. Hê ku negihîjin Beytullahê wan teva xerq bike. Di çolkî de. Hezretî Ayşe dipirse dibê ya Resulallah di wan de misliman tune in? Bê ê misliman ew li ser niyeta xwe bên şandin. Ê xerab jî li ser niyeta xwe bin. Îro mesela van depremna van Îsa pêxemberê me dibê wexta ku zina îfşa bibe. Wexta ku faîz bê xorin. Wexta ku zekat neyê dayîn. Xwedê Teala enwaê belayê bi ser mileta de dişîne. Ji ber wî hawî gerek xwestin ji van ehlê fisq û ficûrê re van bela û misîbetê Xweda bibin îqazê mezin, bibin sebê hişyariya mezin. Yanî hem maddî hem manewî olarak însan gerek ji van misîbetê re tedbîr bistîne. Maddî olarak mesela tebî vî memleketî ciyê van misîbet e, van belaya ciyê deprema ye. Gere xaniyê xwe mezbût bikin, gere mesela wê dîqetê bikin. Heta pêxemberê me xisûsî dua depremê dixwend. Her wextê êvarê rariza Allahümme inni eûzû bîke en nuxtale min tahtîna. Ya Rabbî em sixinimî ji te dibin ku em jêr da bên terorkirin, bên misîbetkirin. Gere meriv manewî olarak van dua bike û gere meriv gunahe muhafize bike û gere însan tedbîrî ha millet ha dewlet tedbîra van îşa bistîne. Û ya digel wî hawayî jî hemz xwe dare digel vê deprema min Batmanê bû xanî wek beşîkê diçû dihat dîsa jî telefat hindik e. Ji ber wî hawayî gere meriv yanê dîqet bike Xwedê Teala Ezze ve Celle me ji wan bela misîbeta teva muhafize bike û Xwedê Teala Ezze ve Celle me hişyar bike û me ji gunê me ser gunê me me îqaz bike. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.